Paşinde ev nekadandu u ez de cihê venagerim, birav ez de mal û xwediya venagerim de mabûm. U wê derê da em şivanin birastî û em li ber geriyê bezanin. Bezê me li kêleka havûdê meğel hatibûn. Dema ku me dest bi xwendina pirtûkê kir, bi xwendina vê çîrokê kir, hinekî me xwend piştî demekê bez hatû ber havûdê û kira di nav havûdê keta. Û em ê jî kira me jî divê biça cihekî me biçûya kulav baniya. Ji ber ku wî jî erdîka xwe wenda kiriye, gelek me biçûya erdîka me bigirta û bidayê. Ji ber vê yekê wî jî got me neçû kulavanê, neçû erdîkanê, me ne jî pez çêran, me pez meğer kiriye, xelkê niha were di were vê derê li me xe tiştê xirab got. Berî ve çîroka xemgîn biqede, em bi wî hawayî kêfxweşiyek jî ket nava vê çîrokê. Û min cî cara got bi rastî dema ku ez pîrtûka dixwînim, ez pîrtûkê qeyd dikim. Ji ber vê yekê wekda got çîroka me ne bêgotin, erê çîroka me ne bêgotin, çîroka me jî vê derê de ket nav çîroka evdî, dema ku em devrêşa evdî, dema ku em pîrtûkê dixwînin, debsa em berdewam bikin. Birawo ez li mal û xwediya venagerim, min carekî fincana serbê xwe ji ser sinî û tebexa zêrîn ra kiriye. Te dît îro te ji bona eşqa Edûlê te çi anî serê me? Dirêj got, birawo xwedê çi li eniya mirov danî be wê were serê wan, niha ne wexta van tiştan e, ka tu hinekî min rast bike û ji min re qala tiştên xweş bike. Li jêrî girê ez şanê tirk û gêsan meytên xwe didam hev, nale nala birîndaran bû, li hêlekê ve jî li bende bûn ku melî û şerqî werin şerê wan. Dengê kumêt tê û gazî, evdiyê milhem li hêla zilaman rûnişti bû, bê xewb mabû. Îro sê roj bû ku wek li ser agir bertebedî nedihatê. Di heyra her du lawên xwe de siwaran dabû. Eyşa Welê jî li hêla malê li gêdûkê xeribî rûnişti bû. Çavên wê yên şil li rê xebereke xêrê bû. Xweşikî xew neketibû çavên wê jî. Eyşê carekê bala xwe dayê ku dengê kumêtekê hat. Ji dengê vê nas kir ku ev hikûmetê sadûn e. Eyşê lê rand û got, hevdî mizgîna me li te ve ye sadûn hat. Hevdiyê milhem keserek ji kuraniya dilê xwe kişand û got, Eyşê ew ne sadûn e, sadûn nehatiye, kumêtê wî ye, lê kumêt bê siwar e. Ma tu navînî dengê kumêtê huzniye, siwarê xwe wenda kiriye. Kumêt li gêdûka xerbî sekinî, Eyşa Welê derket pêşiya kumêtê ew hembêz kir, destê xwe avêt ser zîn, dît ku kincên sadûn li ser kumêtê ne. Qêrinî bi Eyşê ket, wê hêza ku karibû bi şûnik weş bikuje, ji piyan kişiya pê re dengê girî bi nav konan ket. Eyşa Welê kincên sadûn ji ser zînê vekiribû. Wek lawê xwe hembêz bike, kincên wî bi hembêza xwe de deguhaşt û bên dikir. Piştî hatina kumêtê evdiyê milhem, emera qey şerqî koma hegît û yextiyaran şerqiyan ji binê kom rabûn û berê xwe dan bingonê paşayê milan. Hatin peyabûn wexta ew gihaştin wira Îsa jî bi saxî vegeriya bin konê paşayê milan. Li ser vê bû dengê lêre lêra qîz û bûkan û bi gurîniya hirpoçiyan dinya rabû ser lingan. Li binê konê paşayê milan Edûlê jî lîrand xulaman xwe gihandin û jira gotin Îsa bi birîndarî vegeriya ye û bermirinê ye, hatiye gaziyê. Li gorî gotina wî devrêşa evdî û hevalên wî gişt dikin serê xwe bidin diyarê qebrê û axa guran. Emera qey şerqî û evdiyê milhem bi koma şerqiyan rehatine dikin, dikevin erdêberiyê û bi gaziyan wan diherin. Bi adina Îsa re ji milan ve şerqiyan cerd û bêrex çêbû. Evdiyê milhem emera qey şerqî û paşayê milan dan pêşiya wan û berê xwe dan erdêberiyê. Li gorî gotina Îsoyê Mele Elî wan xwe li girê
احشانی گرتن و هاتن. وقتا افر لجم دوریش رو نشته بو سری خور را کر و گوت دوریش براو گم گم تی گوه من از لجور ده نرم درازنگ سور لخویانی ده بن دومان سور خود ده از مانان دنگی لنگی نجادیان ته گوه من براو آکو ازانم دنگی ته ده ده به خاطر ته ازانم بانگا ته ده ده بخاطر ته. افر گریا و دست جه دوریش کر وی چاقی دوریش بانگلا وی کر و گود افر براو دوزانی وانه کتین نیوی وان قرزدارین منو عدولینه جمن حزناکن و ندخواستن که ازو عدولی ام به مرادی خواه شاببن وی ورن بسر من را بسکنن و نها عدول جی بمان رایا بلا من دوی روشی در نبینن وگر رو شارا قصرا و خوشکل سری من به جه بکه اگالا من خوشکل سری من راست بکه داخ ناف بروی من که تو چاپی زرخان لسر سینگا من بخینه سرو جلی من لحف راست بکه پشتا من بده کفرکی بلا قرزدارین من نو عدلی نین من وی روشار خراب در نبینن. افرگیسی و گریا حاد لسر براکی خود دورش سکنی وک بی خوسته بکر شهر کسروانی لسر سری دورش بجه کر اگال خوار کرانی سر چطه بریان سمبل بادان چاپ زرخان بچ وفده خستن شوری وی دانی کلکاوی پشتاوی دا کفرکی. افرگیسی گوت براو دیجار حقیقوال من حلال بکه لفدور حلال کرن و افر چو امر آقای شرقی افدی مرحوم پاشای ملان گشتک هاش تشتنن دا دورش سوارو عگید انترکو گسان شهدشانی وده لبنده وان بون رمرما وان بوش شر دخوستن سواری ملان و شرقیان ایریش برن سر جردو برقی ترگیسان لوی هر دیجی دنگی حالانان لی ریلا قیزان هیر حسپان گرپینا شوران واخینا سواران حچی حیوانتین مباتان جی جا ترسا رویان میت سواران گدری اردو دبون.